Vekin deriyê camiyan, bixwînin tê de Quran. Temaşevanên birûmet, guhdarên ezîz, silavên Xweda li we bin, win li ku bin û bi çi awayî li me guhdar dikin yan jî win li me temaşe dikin. Silavên me ji we re hene ji stûdyoya Bûyer FM bernameya Çirûskên Rojiyê an jî Wemadat Remadaniyê. Digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Camiya Farûq li bajarê Qamişlo. Di hundirê stûdyoyê de li ser dirêjahiya heyva Remezanê tevdî rojane bernama Çirûskên Rojiyê tê weşandin ji demjimêr 5 û 10 deqe nêzî saetekê em ê bi hev re bin. Wek her car em ê bi xêrhatina Seyda bikin û dest bi mijara xwe jî bikin. Seyda hûn bi xêrê hatin. Xwedê xêrê bide te rehmet lê bavêt. Guhdarên delal ji bo kesên ku pirsên we hebin em her roj em dibêjin jî heger pirsên we hebin rêkin ji me re li ser weşana zindî yan jî li ser WhatsApp navnîşanên me û telefonê me 429 101 ev numera me ya erdê yî. Whats û Viber 093 82 80 81 4 Hem weşana zindî bûye li erebî jî bin xizmeta we dê kesên ku pirsên we hebin hûn dikarin rê bikin. Em ê bersivdana wan di wan deh deq û ribik saetê dawiya xelekê de em ê bersiva we bidin. Ji xwe Seyda hazir e û bin xizmeta pirsên we de ye û înşeallah em karibin cihê razîbûna we bin ev bernameya hanê. Mijara me îro ku hatiye hilbijartin em dibêjin heyva Remezanê û Qur'ana pîroz. Gelo çi hevgirêdan di navbera wê de heye? Gelo çi erk û karê mirov gerek mirov bike ew kesê misilman kesê ku bi rojî be erkî wî ji hêla Quranê de an jî em bêjin çi rewşa selef salih kesên em bêjin demên berê de rewşa wa Quranê çawa bû îro wê xeleka me û em bijar tev de wê bê nîqaşkirin dîsa jî em xêratina Seyda dikin û em bêjin Seyda çi girêdan di navbera heyva Remezanê û Qur'ana pîroz de heye. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salati ve etemut teslim. Ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala rojiya we tev de qebûl bike û Xwedê Teala me bike ji wa kesê ku di Remezanê de Xwedê Teala we azad dike ji agirê cehnemê û me derbasî cineta xwe bike di deriyê Reyyan re. Ew deriyê ku Ji rojî girta tenê re nisbet Quran û rojî. Yanî rojî bi xwe heyva Quranê ye. Belê. Xwedê Teala di Qurana pîroz de dibêje di Suret el-Baqara de ayetê siyam de gotiye şehru Ramadan ellezî unzîle fîhil Quranu huden linnasî ve beyînatin minel huda vel furqan. Femen şehide minkum eş-şehre felyasumh ve men kâne merîdan ew alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uxer yurîdullâhu bikumul yusra ve lâ yurîdu bikumul usra ve litukmilul iddete ve litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Fe îzan li vir Xwedê Teala dibêje no şehru Ramadan ellezî unzîle fîhil Quran. Yanî Xwedê Teala keno meyzeta Remezanê û fedl û kerem ku bi daye heyva Remezanê bi xêra Quranê. Remezan Subhanallah ew Quran di ser çi hedesî de ew çi ser çi cihî de paya bûye kiriye başê ciha ew başê wî hedesî. Weke Quran di şeva şeva ku tê de paya bû bû Leyletul Qedr. Belê. Afdalul leyalî alel itlaq. Pîroz kir yanî. Pîroz kir. Belê. Yanî nuzula Quranê Mubarek bû. Ev şeva hanê kir afdalul leyalî alel itlaq cem Rabbil Alemin. Belê. Di heyva Remezanê de paya bû heyva Remezanê Seyyidü şuhûr e. Belê. Başê heyva heyva Remezanê ye. Belê maşallah. Ser Pêxemberê xwe Muhammed paya kir aleyhi salatu vesselam. Xeyrul beriye. Xeyrul beriye. Seyyidul enbiya aleyhi salatu vesselam. Xêra Quranê. Ser vê ummeta ha paya kir, ummeta İslamê kuntum xeyra ummetin uxricet linnas. Maşallah. Bi vê Quranê. Wextê ku raştin rayeta Quranê di nav ummeta de Ummetek mumeyez bûn bi ilmê xwe, bi exlaqê xwe. Wextê ku ticarê misilmana diçûn devera bi va exlaqa wek bajarê Malezya, Endonîsya, ev Şerq Asya temam bi exlaqê Quranê vekirin. Şûr ne neçûwe wa dera. Yanî ceşê misilmana neçûn wa dera. Hemû bi exlaqê Quranê û bi fedla exlaqê Quranê. Fe tiştê ez lê vegerehim eno ne bes Quran tenê di hîva Remezanê de peya bûye. Malûmek belkî ji geleka re nû bê cemî'ê kutubê semawî di hîva Remezanê de peya bûye. Subhanallah. Subhanallah. Kes vî tiştê nizane. A, di hedîsa pêxember gotiye aleyhi salatu vesselam. Dibêje suhufu Îbrahîme unzilet ewwele leyletin min Remezan. Ew wextê Suret el-Ghaşiyê de em bêjin suhufi Îbrahîme we Mûsa. Fe suhuf Îbrahîm unzilet fi ewwelî leyle. Dibê we unzilet tewratu li sittin madeyna min Remezan. Yanî şeşê Remezanê Tewrata ser Seyyidina Mûsa peya bû, di Remezanê de peya bû. We unzile el-Încîlu Li thelâthe eşrete leyleten xalet min Ramazan. Sêzdehê Ramazanê Încîl jî paya bûye. We unzîle ez-zebûru li themanî eşre xalet min Ramazan. Hejdehê Ramazanê. We unzîle el-Qur'anu yanî seben û eşrîne xalet min Ramazan yanî ne bes Qur'an tenê cemî'ê kutubê semawî Hemû di vê heyvê de paya bûne. Xwe heyvekî cuda yî pîroz e. Heyvekî pîroz e, heyvekî cuda ye, heyvekî yanî gelekî fedla wê û mêzeta wê xwe li cem Xwedê Teala heye. İnşallah. Ez vê hedîsî ez ez fikirîm ke ino yanî ino ev heyv li hingî li cem Xwedê wilo qedrê wê heye û biha giran e. Xwedê Teala ke gotinê xwe Hemid vê heyvê de paya dikirin. Subhanallah. Taban Xwedê Xwedê Teala dibêje Inna enzelnahu fî leyletin mubareke. Teyib hinek bêjin teyib em zanin ino Quran di xîlalê di emrê nubuwetê de 23 sal paya bûye. Çima dibê fî leyla mubareke? Ulema dibêjin dibê Inna enzelnahu fî leyletin mubareke di şeva şevekî de Peya bû ezmanê erdê. Û ji ezmanê erdê, ezmanê yanî yê ewil ji wir nezele xîlale thelâthin û eşrîne sene gorî munasebata û gorî ehdasa û tedrîcîyen û mufessel peya bûye ser singa Pêxember aleyhî selatu weselam. Yanî wehî ji ezmanê yekê Cibrîl aleyhî selam hin bi hin ser pêxember daxistiye aleyhî selatu weselam. Ema inna enzelnahu fî leyletin mubareke ew inna enzelnahu fî leyletil qedr Xwedê Teala Suretul Qedr de gotiye inna enzelnahu fî leyletil qedrî we ma edrake ma leyletul qedr leyletul qedrî xeyrun min elfî şehr. Ew şeva henê bi 83 sale çar salê 84 sala ye. Şevek tenê. Ve ev heme bi fedla Qur'ana pîroz. Ve Pêxember jî aleyhî selatu weselam girê daye Qur'an û rojî. Dibêje Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye Es-siyam wel Qur'an yeşfe'anî lil ebd. Rojî û Qur'an. Dibê siyam dibêje ya Reb menatuhu et-taame weş-şehewat. Min men'a wî ji xwarina wî, ji ava wî, ji şehewatî kir, ya Reb tu şefaeta min jêr qebûl bikî. Rojî dibêje. Dibê Quran jî tê dibêje ya Reb mena'tuhu newme bil-leyl. Êvarî dirabû Quran dixwend ana el-leylî we etraf en-nehar weke feşeffi'nî fîhî. Fe her du dibêje hedîsek dî de pêxember dibêje aleyhî selatu weselam bi el-Quran es-siyam wel-Quran yeşfe'anî fî sahibihima heta yudxilahul cenne. Yanî muha weke dibê muhama di ber de dikin, dîfaê di ber de dikin welew gunhê wî jî hebin heta xwîna bi destê wî digirin heta wî bikin cinnetê de. Allah wek do qal kir û zikir kir ino ê go bê û kitêba destê wî rastê de. Temamen ev ev huccetê wî ne. Yanî mehderê jê re dikin, şefaetê jê re dikin heta wî bikin cinnetê de. Fe ev gotina Rabbil Alemîn Qur'ana pîroz gerek heyata misilmana pê ve were girêdan. Silûken, tetbîqen, emelen bi hemû tiştê xwe. Ji ber wextê ku me raşt rayeta Qur'anê wek niha me gotî belkî înşallah heleqek dî jî xeleqek dî jî em ser mesela Qur'anê û nahiya îcaza ilmî tê de û newahiyê dî înşallah teala. Hingî em bûn xeyra ummetin uxricet linnas. Wextê me dev ji Quranê berda. Pêxember gotiye aleyh selat we selam, Terektu fîkum ma in temessektum bihima felen tadillu ba'dî ebeda kitabullah we sunnetî. Hûn şaş nabin wextê ku min di nav we de hiştin. Pêxember aleyh selat we selam çû, wefat kir. Welakin çil pey xwe de hişt, Ma'şer el-enbiya lem nuwerrith dirhemen wela dinara welakin nuwerrithu el-ilme. Fe ew ilm hemû di Qur'ana pîroz de ye. Fe wek me gotî ino Qur'an bi vî şiklî peya bû. Fe pêxember dibêje aleyhi salatu weselam ser fedla xwendina Qur'anê. Dibêje men qera'a Herfen min kitabillah felehu bihi hasene wel hasenetu bi eşri emthaliha. Ev di rojê adî de hesenek bi deh hesenaya wek Xwedê Teala di Quranê de dibêje kemethelî hebbetin enbetet seb'a senabil fî kullî sunbuletin mî'etu hebbe wallahu yudaifu limen yeşa. Ev na kengî wextê di rojê adî de. Ema di hîva Remezanê de Ecûr mudaaf in, bêhtir. Subhanallah. Fe Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam, dibêje la eqûlu elif lam mîm herf, welakin elifun herf we lamun herf we mîmun herf. Yani te got elif deh hesena, lam deh hesena, mîm deh hesena. We we dibê ecûr mudaaf in yani. Belê. Fe hedîsa Pêxember aleyhi salatu weselam Dibêje dibe yuqalu li sahibil Quran ew kesê ku Quran dixwendin li dinyayê dibêje wana dibe iqra werteqî roja qiyametê dibe bixwêne dîsa Xwedê Teala dixwaze roja qiyametê dengê we bike belê bixwêne û werteqî yanî derecatê derecatî bilind bin her çiqa dixwênê Çiqa Quran wî dixwend li dinyayê, çiqasî kitibû singayî de, wextê ku dibêje her derecatî li cem Xwedê Teala bilind dibe. Heta yuhşer digihê dereca ino heşr bibe bi enbiya û sidîqîna û şuheda û salihîna re û mea es-sefera el-kiram el-berera. Heta Quran yanî ê ku Quran ji ber kiribe, hafizul Quran, dibe yuşefi'u fî yeşfe'u fî seb'îna Min ehlîhî kulluhum qed isteheqqun nar. Heme musteheqê agirê cehnemê bûn bi fedl bi şefaeta Quranê, mehdera Quranê ew kesê ku Quran ji ber e ehlê xwe temamî bi xwe re derbas dike Quranê cinnetê. Çiqa şefaeta Xwedê yanî derfet dayî însanê. Belê derfet da yanî hucceta ye bes iqra werteqî werettil. Kema kunte turettilu fi'd-dunya fe inne menzileteke inde axiri ayetin kunte teqra'uha. Yanî derecatî çiqa û her herfekî bilind bin bilind bin heta axir herf. Axir aye kunte teqra'uha. Maşallah. Û Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam dibê meselul lezî yeqra'ul Qur'ane ve huve hafizun lehu ma'as-sefera el-kiram el-berera. Wek me gotî yanî bi enbiya û bi sidîqîna re û bi şuheda re û bi salihîna re dikeve mesaf el-melaîka de yanî weke dibê muqerreb bin ji Xwedê Teala dibê nêzîk ji ber ku çi hedîsek pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam dibê ehlul Qur'anî hum ehlullah ehlê Qur'anê ehlê Xwedê ne. Fe dibêje we meselul lezî yeqra'ul Qur'ana Teyib ev baş e yek yek bêje teyib ne hemû kes zanê Qur'anê bixwênê. Ew misilmanê cîhanê yanî hemû zimanê wan ne erebî ye. Belkî hinek yanî nizanin bixwênin ew dixwazin xwe bielimênin ser wa giran e. Pêxember aleyhisselam cewaba vê pirse bersiva vê çi daye? Gotiye we meselul lezî yeqra'ul Qur'ane ve huve yeteaheduhu Yanî wilo herîs e serê guhdiyê de we huwe aleyhî şedîd û di rîwayetkê de dibê we huwe aleyhî şaq yanî zehmetiyê dibînê û di rîwayetkê de gotiye we huwe yute'ti'u fîha yanî zimanê wî ne bi giranî ye yanî pê di zimanî ne wek bê bi erebîyan bê tela'thum pêr çêdibê felehu ecran ew kes Yanî welew Quranê xweşik nizanê bixwênê du ecir jêr hene. Çima yanê ecirek ser xwendina Quranê û ecirê duwe ser wê te'ba ku dibînê bi Quranê re. Ew te'b ne hesanî ye li cem Xwedê Teala. Teyib yek bêje ino ez ji binî nizanim Quranê bixwênim. Ew wek me gotî di cîhanê de milet hene nizanin bixwênin. Yanî pêxember hedîsek dî gotiye aleyhî selatu weselam gotiye, Min. Qara'a qul huwallahu ehad adilet lehu bi thuluthil Quran. Yani Suret el-İhlas, qul huwallahu ehad ta'dilu indallah thuluthel Quran. Ke'ennu thulutha Quranê xwend. Fe ê ku nizanibe Quranê bixwîne, sê cara qul huwallahu ehad bixwîne weke ku Quran xetim dike. Subhanallah. Xwedê Teala rehma, yani kerema wî na û merdbûna wî na, yani vekiriye. Fe yani ana gelek ku dibin misilman subhanallah gelkî bi Quranê ve tên girêdan. Alimkî ji ulema digo ez dersekî de bûm li go go şêxekî li camê camîkê li xerbê li Amerîka û li Ewropa go ders dida go piştî dersa xwe xelas kir go yek hat ji ehlê wî beledî bû yanî ecnebî bû Go raşt microfonê ji dest şêx girt û go rabû Fatîha xwend. Elhamdulîllahî Rabbil Alemîn Errahmanî Rrahîm îla axir Sûret El Fatîha. Û dibê wilo hêstireyî pêr hatin xwarê û xilas kir microfon da dest û derket. Go rabû şêx wilo fudûl pêr çêbû ka ez herim çima vî wilo kir. Go ez çûm gizgeha mê de go min got çima wilo kir. Go ez nû bûme misilman. Û min nû Fatîha hafiz kir. Û wextê ê em berê me didan Îslamê got hedîsek pêxember carkê ji me re gotiye aleyhî selatû weselam gotiye belîgû ennî welew aye yanî hûn ayetekî zanibin bibelxênin bêjin. Fe ez hatim ev sure min Fatîha tenê hafiz kiriye min xwest ez bibelxênim ez bêjim. Maşallah. Subhanallah. Fe Xwedê Teala bi vê Quranê yanî miletna Ew eqwamna ew insanna bilind dike û insanna nims dike. Wek me gotî Xwedê Teala ew hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam Inna Allaha yerfe'u bihazal kitabi eqwamen we yed'u bihi axerîn. Yanî wextê ku ji ehlê Quranê bin û ê ku Quranê bitebqênin Xwedê Teala wana bilind dike li cem xwe. Seyda em bên ji xwe mijara me jî hêdî hêdî em berv diçin. Lê kesên nuh tevlî me dibin, em dibêjin hûn li bernameya Çirûskên Rojiyê guhdar dikin li Bûyer FM li ser pêla 103.5 ev bername li ser dirêjahiya heyva Remezanê tevdî ji demjimêr 5 û 10 deq nêzî saetekê em ê rojane bi hev re bin. Heger pirsên we hebin, heger daxwaziyên we hebin, tiştekî hûn bixwazin Seyda ji we re şîrove bike, di riya telefonê re 429 101. Her wiha di riya Whats û Viber re kesên li dervî welata ger pirsên we jî hebin 093 82 80 81 4 hem jî di riya weşana zindî jî re ez ê pirsên wan tev da jî ez ê li cem xwe qeyd bikim. Piştre em ê demekê veqetînin ji bo bersivdana pirsan. Em bên seyda halê hal selef salih û Quran kesên em bêjin yên yên demên berê de û rewşa wa û Quranê çawa bû? Belê, berî em werin ser mesela selef salih dîsa ser xwendina Quranê yanî ino gelekî muhim e xaseten di Remezanê de. Yanî Xwedê Teala dibêje ela bi zikrillahî tetmainnul qulub. Fe Quran zikrê Xwedê Teala ye. Belê. Heta hedîsek pêxember heye aleyhî selatû weselam mana wê ne dibê ku tu bixwazê bi Xwedê re bişexilê li mêşka. Wextê tu dikevê huzûra Xwedê Teala de û tu di bakiyê de û tu dua dikê û tu dibêjê de ihdîna siratel mustaqîm tu dibêjê î tu dibêjê de iyyake na'budu we iyyake nestaîn tu tu bi Xwedê re dişexilê. Ema wextê ku tu bixwazê Xwedê bi te re bişexilê dibê Quranê bixwîne. Yanî Xwedê wextê ku tu tê vedikê Quranê tu dimeyzênê ya eyyuhellezîne amenû. Mehna tu dibakê min ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Mehna tu Xwedê Teala ji mir dibêjê. Wextê ewamir, newahî, helal, heram, tewhîd, eqîde temam Xwedê muxataba min dike. Erê ser pêxember paya bûye aleyhî selatu weselam. Welakin ev kitêba hanê, ev Qur'ana pîroz nameya rîsaleke ji ummeta pêxember tevî re aleyhî selatu weselam. Em ke misilman divê em nekevin xeletiyê ê berî xwe de, umemê berî xwe de, olê berî xwe. Xwedê Teala di Quranê de meselek ji me re aniye. Di sureta Cuma de Xwedê Teala dibêje, dibê meselul lezîne hummilut tewrate thumma lem yahmiluha kemeselil himari yahmilu esfara. Bi'se meselul qewmil lezîne kezzebu bi ayatillah wallahu la yehdil qewmez zalimîn. Yanî li vir çi dibêje min? Erê behsa Benî Îsraîl dikê. Ino humilu Tewrata me Tewrat ser Mûsa me biriya Mûsa me ji wan re rê kir lê neraştinê de û emel pê nekirin û dûrî ketin dibê haşa wek ker ti pişta wî na barek kitêb deynê serê. Çi feyda wî tê de heye? Dibê ti feyda wî na tê de nîne. Îlleh ino barekî giran raştiyê de, te'bekî zêde ye. Fe ke'enno ev ji me re ye ino misilman hûn jî nebin wek Benî Îsraîl. Em ke'enno Xwedê Teala bêje me, Meselû'l-lezîne hummilû'l-Qur'ane thumme lem yehmilûha. Em nebin weke wan a. Dersekî ji we re. Ders, derse ji me re. Xîtabe ji me re ye, misilmanan re. Fe heta ji me were Ev weke hedîsa Pêxember selam hiye eha el-Quran maîdetullah feqbelu maîdeteh. Belê. Yanî yekî ku însanekî weke dibê welîmek tezimandî dawek ji ser şiyan sunnet e û tu dawa wî pêk bênî. Fe ev dawa Xwedê Teala ye. Di hedîsek dî de el-Quranu heblullah werîsê Xwedê Teala ye. Men temesseke bihî neca. Ê xwe wê werîsî bigirê ev werîsê Xwedê ye wê xilas bibe. Fe ser fedla Qur'anê yanî Pêxember dibêje aleyhî selat we selam dibê iqra'ul Qur'ane fe innehu ye'tî yewmel qiyameti şefî'en li eshabîhî wek me got. Û dibêje ser mesela ino yek rûnê û hevdû bielmêne jî dibê meştema'a qewmin fî beytin min buyûtillah yetedarisûne kîtabehu illa ğeşiyethumur rahme ve nezelet aleyhumu's sekîne Ve heffethumul melaike ve zekerehumullahu fî men indeh. Ji ber ku wextê li kitêba Xwedê dixwînin behsa Xwedê dikin. Fe Xwedê Teala dibê in zekerenî fî mele'in zekertuhu fî mele'in xeyrin min. Mele'il xeyrin min çi ye? Mele'il melaike. Maşallah. Xwedê Teala dibêje melaiketê xwe mêzê ebdê min fulan behsa min dike, ew kitaba min dixwîne, ew zikrê min dike, te bi nav dike li cem melaîketê xwe. Sêda telefonek ji me re heye rawestiyayî baş em hî wî telefona xwe jî bigirin li ser numera me ya erdê 429 101 Elo êvar baş. Êvar baş mamoste. Serçava bavê aram. Çawa ni seheta xweş te Seyda. Serçava kerem bike. Seyda ana yek bi qesra bewliyê danîbe. Belê. Û her limêj dire destmêj digire. Bes wextê meselen wextê tê ji destmêjê tê biçîk dikin niqutin dadikevin ji wê ji ber qesrê dadikeve. Belê. Ew ê çilo bike yanî ka wê çilo mê mêja wî na dibe nabe. Belê. Tamam. Bavê Aram te pirsê te yê dî jî hene? Ew na walla ev bû îro. Hema bimîn belkî Seyda tişt naşte pirsê kerem bike. Belê Xwedê Teala te şefa kê dest pê kê inşallah. Xwedê Teala şefa xêrê ji te û misilmana teva re bişiyênê nexweşiyê misilmana. Nexweşê me yê ne ez im nexweşê. Belê nexweşê we inşallah Xwedê şefa kê. Ew qesta ra tesîrê li mêjê nakê. Ji ber ku însan yanî di çi halî de bê divê li mêja xwe bikî. Yanî mêj betal nabe bi tûyê ew î. Fe ew qesta ra wê heta jê were bihewlêne ino paqij bikê. Ew talîkê ino ew qesta ra weke dibê tişkî paçikî tiştek ji bo xatirê bes negihê cilê wî na ew laşê wî na wekî dî nuqta werin jî ti mişkile nîna. Heta ne mesela qesta ra bê jî. Ne mesela qestara bê jî hinek hene weke dibê selis bewl dibêjinê de wek nexweşîkê ye yanî. Ev na hukmê ev qestara wek hukmê selisil bewl. Hukmê selisil bewl çi ye? Wê destmêjê bigirê wextê kete wext de. Yanî destmêj nagirê ille Piştî azanê, piştî bi ket wextê mêjê de. Ev yek. Ya di duwa wê paçikî deynê neqebîna cilê xwe û weke dibê udwê xwe ji bo xatirê negihê necaset, negihê laşê wî cilî îne û wê li mêş bikê. Fî hal tiştek hat jî ev na ji ber ku ne bi destê wî na ye, weleyse alel merîdî herac. Û Xwedê qebûl bike înşallah. Ser çava gelekî bi xêr. Kesên eger pirsên wiha bin em li cem xwe datînin em ê wextekî veqetînin ji bo bersivdana wan jî. Em vedigerin dîsa jî mijara xwe seyda ji xwe me Ser Selef Salih. Salih. Selef Salih ridwanullahi aleyhim taban meqsûd bi Selef Salih pêşiyê me weke dibê kevnê me sehaba, tabiîn, tabi'it tabiîn û weke dibê bav û kalê me yanî. Selef Salih ev maniyê ku niha me gotin ser Quranê ji ber ku fêhm kirin û berketin ji ber wilo yanî bêhtirê wextê xwe dane Quranê. Wek xaseten ulemayê me ê selef salih wek Îmamê Şafiî dibê rîwayet bûye ser Îmamê Şafiî xwediyê mezhebê Muhammed ibn Idrîs Şafiî ridwanullahî aleyh dibêje dibê di Remezanê de carna 60 xitmet Quran dixwend. Maşallah. Yanî bi mueddel her roj du xitme. Du xitme. Du xitme yanî. و و dibêje ser Îmamê Ebû Henîfe jî teqrîben wilo hatiye yanî rîwayetek wilo hatiye. Taban û gelek hebûn yanî selef salih yanî emsîle gelek hebûn yanî çiqasî karîbûn Quranê bixwînin û çiqasî wextê xwe dabûn Quranê. Li vir carkî min ev hedîs got hineka wilo man ecêmayî ke ino yanî hedîs weke bê gotin mubalaxetê de heye. Min got tewa min got weke aniha hûn Çawa îtîkaf dikin ser vî mobaylê hanê, telîfonê hanê, he? Hûn çiqasî wextê xwe didin vê telîfonê, he? Gelekî. Yanî ez dibê ku hûn bi qay hûn wextê xwe didin telîfonê, ku wextê xwe daba Quranê hûn ê bûba weke Îmamê Şafiî ridwanullahi aleyh. Belkî we jî di rojê we dixit me Quran xwendina. Telefonek dî ji me re heye Seyda em ê wê telefona xwe jî bigirin. Elo êvar baş. Êvar baş. Serçava. Çawan? Gelekî bi xêr serçava. Meryem Selim. Meryem? Ha. Serçava xwişka Meryem. Kerem bik pirsa xwe bik. Bo pirsê wela ez dixwazim mele biserim. Kerem ke xwe. Xwedê dem baş êvara te bi xêr. Serçava ya te jî bi xêr. Xêr û silamet sax bê. Ji bo xwedê berî du salan min rojî negirt min nikaribû meda bikêşiya. Belê. Û ne par ne pêrar. Belê. Erê Xwedê can wila min niha nikarim çikayê jî bidim. Ez çok im. Belê. Îsal îsal jî te negirtiye wele îsal Xwedê ana vay ez digirim jî bes hîn jî me'dam kir. Belê. Te yanî te zehmetiyê dibînê. Erê wela. Belê. Te her par û pêrar te negirt û te kefarê xwe jî nedan. Na wala min nizanîbû min ji ber. Te hukum niz te hukum. Belê te hukum nizanîbû. Ew wele te got belkî ez ji xwe re qeza bikim. Erê wala min got belkî ji xwe qeza bikim nikarî. Te nikarîbû yanî ve her du sala sax tu mayî yanî nexweş. Erê wala. Nexweşiya me'dê teban. Erê wala. Temam. Xeyrî wilo? Tamam ser çav. Ser çav. Ya te xweştir. Ser çav. Taban yani mesela fitarê di Ramazanê de wextê ku uzr hebe weke nexweşiya xwe kema yani ji bo me'dê wê bifetirê wextê xwe ceriband weke aniha me jê pirsî ino îsal dibê heta niha ez digirim wextê giha hedekî ino nema karê bigire wê bifetirê. Xwedê gotiye, Wemen kane merîdan ew ale sefer feîdetun min eyyamin uxer. Wê rojin dî wê ji xwe re qeza bikê. Ema wextê ku nexweşî daîmî bê, meselen me'da wê ala tûl yanî rehet nabê. Mualece dikê û rehet nabê, ev na wê kefarê bidê. Belê. Wê kefarê bidê, yanî par jî teqrîben 500 werqe bû, îsal jî 500, yan belî belkî ev di sê sal e, ya heme di vî hedî de yanî 500 wereqa. Û wextê ku yanî belkî em naxwazin wilo ser îzaha werê gotin, bes hinek carna dibêjin ji me nayê weka naxwe ka me belkî min wilo jê fêm kir got got min nizanîbû wele got ji me nayê. Got min nizanîbû, got min nizanîbû. Ya wextê nizanî bê tiştek e ema wextê ku yanî jê newê ev tiştek dî ye yanî. Wextê ku jê newê yanî em karin belkî dirêkî re em erkariyê ev kesê ku li cem wa nebê kefaretê xwe bidin belkî înşallah em karîbin dirêkê de em erkariya we bikin. Înşallah. Em vegerin mijara xwe Seyda hîn jî em dixwazin ser Selef Salih em yanî em bêhtir ew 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 nirxên ku em bêjin sehabê we tabiîn we tabiî tabiîn em hinekî ser wan nas bikin gelo nêzîkbûna wa Quranê çawa bû? Belê Ridwanullahi aleyhim. Taban wek me gotî ji ber ku wana fêm kiribû heta carnek yanî Îmamê Şafiî Ridwanullahi aleyh yanî dibê dibê dirûnişt belkî di şevekî de heftê mesele derdixist. Ji nesekî yanî hedîsek ew ayetek Quranê yanî hingî îtîkaf dikirin serê û hiş û ramanê xwe danê de kûr dikirin mesela fehmê ji Quranê re. Fe Ibn Mesûd razîbûna Xwedê ser bê dibêje Abdullah ibn Mesûd dibê yenbegî li hamîlil Quran en ya'rife bi leylihî îzen nasu naîmûn. Wextê ku xelk dirazihin ew bi şev min ehl ehlil qiyame, ehlil leyle yanî bi şeva dirabin. Ji ber ku yanî Xwedê Teala wesfê wa de ye kesê ku yetlûne kitaballahi ana el-leyli we atraf el-nehar û we we dibêje we bî neharîhî îze nasu yethekûn wextê xelk di xefletê de ne û mijûl in ew ne bi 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 Quranê ve girêdayî ye. We bî samtîhî îze nasu yexûdûn yanî xelk dikevin lexw de û weke tu bê tiştê ne bi ilm ve girêdayî Ew bi semta xwe, ji ber ku semt jî weke bê newek tefekkur e. Wextê ku xelk bikevin di şaşîtiye de, xeletiye de weke dibê ez semt divê çêtir e di vir de. Fe ev na ji exlaqê ehlê Quranê ne. Taban li vir mesela wacibê însanê misilman jî em bêjin weke gerek wek selef salih divê heyata xwe girê din Quranê ve wacibê însanê misilman di hîva Remezanê de. Ji xwe ji wekû pirsekê gelo mirov ew însanê misilman kesê ku rojî digire yan jî em bêjin misilman Ew çi erkî wî, çi jê tê xwestin di heyva Remezanê de ta ku em nas bikin Seyda. Belê. Yanî di Remezanê de we li dervî Remezanê. Seyda berî ku em derbasî ji ber ku telefonek ji dervî welat e em telefonê wê jî bigirin telefonek mobaylê jî ji bo min zehmetiyê nekişînin. Elo êvar baş. Êvar baş mamoste. Ser çava. Gelekî bi xêr ser çava. Ji bo sualekî seyda bikim Xwedê qewetê bidiyê. Ez çend tevî camiya ze em terawîha niha wexta mela dixwîne yanî îmam dixwîne em jî wek wî bêjin wele nayê min yanî meselen ez divim vê zanibim. Yanî em wek wî naxwînin bi seraha. Belê. Yanî ew dibêje ma em jî yanî di dilê xwe de wek wî bêjin wele na. Belê. Te tu li hundir wî wele tu ji derve yî? He? Tu ji derve yî yan tu li hundir wî? Tu li. Na em hundir em hundir û tabqa baniyê em dimînin. Na min got tu li hundirê welatî wele tu ji derve yî? Na na Qamişlo me. Ha Qamişlo. Te got telefon ji derve ye ez. Mobayl were. Belê. Belê suala dî? Dowa yanî nidrekî me heye xitma Quranê min gotiye divê roj yanî berî rojê ez xelas bikim çê dibe hinek karî bikin bî me nû hinkê ne rehet im nexweşî min re heye. Belê. Yanî te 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 nezir kiriye inu tu Quranê xitim bikê? He. Bes hinek karî bikin çê dibe? Belê. Yanî te te wextê te nezir kir te te niyeta te inu tu bi xwe te nezir yanî tu xitim bikê wele? Erê wela min nedir min got yanî ez vê bidim nedirekî me heye. Belê belê belê. Belê. Spasiya te dikim Xwedê dengê te bidinê. Ser çava Seyda Helî bersiva te bide. Ser çava ser çava. Pirsa wê yekem ew wê li ser weşana zindî ji min cem xwe danîbû jî dibêje نصلي وراء التراويح يعني لازم مثل الإمام نحن كمان نقرأ. تمام. وەختێ کو ئیمام دخوێنێ فاتیحێ دخوێنێ ئێ مصلین ئێ مقتدی divê yanî guh bidinê de heta فاتیحە خەلاس کرد ئێ مقتدی وێ بێ ئامین تەئمین کێ سەر فاتیحە ئیمام پشتی فاتیحە خەلاس کرد ئیمام کەتە خوێندنا سوڕەت دە ئەو ئایەت نقش قورئانێ دە وێ ئێ مەئموم وێ فاتحە خۆ بخوێنێ و بەس فاتحە خۆ بخوێنێ و بسەکنێ بەلێ. یانی پێر بە ئیمام ڕە ناخوێنێ. بەلێ. و سورەتێ پشتی وێ بخوینە. نا نا وەختێ کو مقتدی بێ مژاب جەماعەت بێ ئێ مقتدی بەس وێ بحسێنێ حتا الجەم ئەحنافە حتا فاتحە ژی ناخوێنێ. Ji ber ku dibêjin hedîsek pêxember dibêje qiraetul îmam hiye qirae lil me'mûm. Lil me'mûm jî. Û wana ji hedîsa ji ayeta Quranê jî biriye we îza quri'el Qur'anu festemi'u lehu we ansîtu le'allekum turhamûn. Belê subhanallah. Yanî ino bes behsênê guh bide îmam çi dixwênê. Fel cem ji ber ku em mezhebê me şafiî ye mantiqe bi şekil am la salate illa bi fatîhetil kîtab. Tenê ye. Yanî divê Fatihê bixwêne. Fe ji ber wilo em bêjin wextê ku îmam xelas kir Fatiha xwe, tu bi dest Fatiha xwe bike bixwêne. Belê. Emma xwendina Quranê heta ne sunnet e jî di heqê me'mûm de. Pirsa wê Ya ya nidirê mesela nedir nedir îbadet e. Yanî girêdayî ye bi niyeta xwe ve. Însan çilo niyet kiribe ino ez Di heyva Remezanê de wele ez ê xitmek Quran bixwînim, divê ew bixwînê. Mezal ser xwe. Weke yanî ser xwe weke tu bê ferz kir. Erê rast. Xwe nav kir mesela. Belê. Fe dibêje wextê ku ez nikarim ez te'ban im, me çê dibê hinek arîm bikin. Ne mezal te gotiye ez ê bixwînim heta ji te were cuhdê xwe bike heyva Remezanê hê hemû li pêşiya te ye. Yanî rojê cuz'ek ne gelek e yanî ana wek me gotî yanî a yanî însanê misilman eqelle şî wextê ku wextî hevê gerek sê xitma ji kêmanî dê. Yanî her deh roja wextê ku Rojê xitm sê sê cuz'a bixwênê, deh roja wê xitmekî xilas kê. Fe taliya Remezanê sê xitmê xwe bîkon xelas kirine. Fe ne zehmet e xwişka min, wextê ku te xitma xwe xilas bikî û fî hal ku te xilas nekir jî tu yanî leysa alel merîdî herac, tu nexweş î, te te'ban î, tu nikarî bixwênê, tê bixwênê welew piştî Remezanê jî. Yanî însan wextê ku Nedrekî bikê û nikaribê bikê heta jê werê. Heta jê hat wê wê bidê. Fe an Remezanê de nikarê bû ser te wek qeza yanî. Temamen wek ana rojiya Remezanê negirê wê qeza bikê. Te nedir kir. Te nikarîbû di Remezanê de tê dervî Remezanê. Elmuhim tê xitma xwe xilas bikê. İnşallah Teala. Em vegerin mijara xwe jî Seyda hîn pirs jî hene ji xwe me demek veqetandî ji bo bersivdana pirsa jî. Em ji xwe gihabûn Selef Salih jî hîn her em dixwazin Seyda hinekî ser biaxive. Telefon jî tên. Kekê Sîrac jî nerîna te jî ser çava kekê Delal. Em dixwazin heger pirs hebin em ê bersiva wan bidin. Mihsin Mihemed Seyda dibêje me re disikerî hel yecûz en la nesûm. Ji xwe rojane jî Seyda behsa nexweşiya sikerî û rojiyê dike û gelo çawa wê Seyda dîsa jî ji te re şîrove bike kekê Muhsin Mihemed. Belê, nexweşê sikerî Xwedê Teala wa şifa ke înşallah. Me got berî niha xelekî de derecat heme ne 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 neweke yanî. Belê rast e. Sikerî ne neweke. Fe hinek karin bigirin û hinek nikarin bigirin. Hinek hene ku heta yanî çend saeta ji rojê digirin Reşfet kevê navê wa de nikarin bigirin. Fe evna insan ew bi halê xwe zanê yek û ya di duwa bi îstîşara tabîb el-thîqa. Belê rast ehlê sîqetê. Dextorê sîqa bê bahweriyayî hebê wê jê ji halê wed'ê xwe jêr bêjê wextê ku nexweş ji nexweş re got bifitire hingî divê bifitirê. Belê. Wemen kane merîdan ew ala seferin feîddetun min eyyamin uxer. Û heta niha aniha weke dibê nî rojî xweş e maşallah hînik e weke dibê ne germ e û ne tîbûn û birçîbûn ew ne nîne yanî. Belê. Li vir jî kawa dibêje sual hel yecûz li şêx hel yecûz îcbar el etfal ala siyam we salat? Ez dibêjim belkî pirsek dî jî berî du roj Hey ew jî berê rast ev hat belkî wext nema em bersiva bê bidin. Belê. Mesela sin. Erê ew jî rast e erê. Zarok icbara we çênabê werê kirin. Dîn çi li mêj çi rojî eqîde divê bi islûbê iqnaî bi hijê kirinê. Billetî hîye ehsen. Billetî hîye ehsen yanî zarok terbiyet e. Fe wextê ku te zarok te wî bielmêne. Ana pêxember çima gotiye aleyhi salatu weselam Ellimu ewladekum es-salate hum ebnau seb'i sinin. Nego ecbîru, nego Na, wa bielmênin. A. Fe wextê ku bû deh salî nekir wa bitirsênin jî. A. Ema rojî Yanî ber dikarê wî rake paşî bê meselen. Dikarê wî meselen wa çend rojê ewil Tehfîz wilo a tu bêjê sibehê heta nîro meselen tê girê. Ew meselen weke carê wilo henek li me dikirin digo digo tê bi rojî heta ku tu ji xew rabê yanî. Ku tu şiyar bûyî tê fitirê. Fe roja dî wilo wextê ku meselen emrî baş bûbû heft heşt salî neh salî Ne baliga ser ne ne ferz e. Heta wek me got nû sin teklîf bulûg e. Wextê balix bû hingî ferz dibe serê. Ew ê ji ber xwe de yanî tawaiyeten lillah û tenfîz emrillah ino bû wacib hingî wê bigirî. Ema îcbar çênabe yanî dîn de Ne li mêj ne rojî yanî divê timam bi tehbîb bi tergîb bê. Belê. Seyda telefonek dî ji me re heye û hîn pirs jî hene hinek me li cem xwe qeyd kirine li cem me ne yanî. Elo êvar baş. Elo. Diyar ku telefona yî hat birin jî em ê hêdî hêdî bersiva wan pirsa jî bidin. Seyda berî demekê jî çixwe pirsek hatibû ser mesela isqat el cenîn el muşeweh gelo hukmê wî jî çi ye? Wê ew pirs jî bê inşallah bê pirskirin. Li vir Rojgan dibêje Seyda sitte min şewal nesûm we neqûl qeza li siyamîna hel yecûz? Siyam şewal rojiya şewalê Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam belê kurmancî em bê şeşek Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam men sama ramadane ve etba'ehu bi sittin min şewal kane kemen same dehre kulleh. Maşallah. Behsek wilo ilmî di vê meselê de got her rojek di Remezanê de yuadil deh roj di salê de. Yanî sihetê miqabilî siheta însan, sihetê dê însanê. Fe wextê seh rojî girt 300 roj, miqabilî 300 roj. Dimênin şêst roj ji ber ku rojî sal 360 roj e. Fe ev şewal tê ew her şeş roj û her şêst rojî dikemilêne. Subhanallah. Belê. Fe yanî ev na wilo wek behsekî çêbûye. Fe wextê ku însan rojî girt taban mesele xîlafî ye. Hinka gotiye çê dibê bikeve ber qeza Remezanê de û hinka gotiye na ev na wê bi niyet şewal bigire. Belê. Ema qeza xwe wê roj nedî bigire. Tamam. Ev ji însanê adî re. Û qewlek heye ulema gotiye ji pîreka re xas, hukum xas, bi îtîbar uzra şehrî, dewra şehrî heye. Uzra wê heye. Ji wê re çê dibe yanî wê bixê ber qeza xwe de jî û bi niyeta şewalê jî înşallah Xwedê jê qebûl bike. Telefonek dî jî me re hat girêdan. Elo êvar baş. Heger hûn dengê me dibihîzin elo êvar baş. Em ê hewl bidin ku careke dî jî bixwaze karibe têkiliyê bi me re bike. Em ê bilez hin pirsên dî jî hene. Dibêje îza xetemna l-Quran lazim niqol niyetna qebl welle ba'd? Belê. Ev jiyan bû ji Qamişlo bû. Belê. Qiraetul Quran ew niyet inu ecr inu herê ji kes ji kesin dî re. Taban yani ulema gotiye inşallah yani ecr wê bigihê. Welew hinek ulema yani mesele ku نوعا ما خلافية أنه هل يصل قراءة القرآن إلى الميت أم لا؟ بله. مسألة كله جداي أم نخوازن قال كي كور ببن تيدا ولكن إن شاء الله أم بيجن دقهي وخاصة أنه زاروك جدي وبافي خور بخويني أو أهلي خور بخويني جبركو أو جيت كفيت بن حديثا بيغمبر عليه الصلاة والسلام وولد صالح يدعو له. وقتی تا قرآن خوند تا گو یا ربی نیتا اب نیتا انه اجر في قرآن خوندی بگه رحی پیغمبر علیه الصلاة والسلام و آلو هوگری وینا و دیو باوی من او کالکی من او الى اخره اهلی وینا ان شاء الله خدي تعالى ويبگهني ان شاء الله اما تحديدا نيتي كنجي وخلاص كر حنجي بنية إهداء الأجر حنجي ويبيجي نية خولي بين إنه ev xwendina vê Quranê ji rihê filan kes re piştî bixwîne. Ji xwe kafiya jî yanî eynî pirsê teqrîben dike dibêje wî sêr ixtim li Quran le keze şexs yanî ca xwe û bavê xwe û heger hineka dijî tevlî bike xêra wê nizanim. Ev na wek pîrek Go ji mala pirs kir, gola min xitmek la ilahe illallah xwendiye. Ma ez çilo xwe bidim? Gotê bêje mala gotê bêje ev xitma la ilahe illallah ecrê wê bigihê rihê pêxember aleyhi salatu selam û al û eshabê wî û miriyê misilmana tev de û dê û bavê min. Go a wê ji va qasa re çê bi Xwedê ez nadime kesî ji wan ji dê ji xwe pê ve. Fe kerema Xwedê yanî rehma Xwedê zehf e. Belê. Û innemel a'malu binniyat. Yanî te wextê xitmek Quran te xwend bi niyeta ino ji çendar herê inşallah Xwedê Teala wê gorî niyeta te bidê te. Xwedê rehîm e. Belê Wextê yê yê Arabî got Allahumma erhamnî we Muhammeda we la terham me'ana eheda. Pêxember çi got ezam go go ya exel ereb dayyaqta wasi'an tişkî fereh te teng kir. Rehma Xwedê wesi'et kulle şey. Fe bi niyeta çenda bê inşallah bike. İnşallah Xwedê qebûl bike. Telefonek dijî me re hat girtin. Eger kesên car caran pirsgirêk gel wiha bin nikaribin bila pirsê li cem we deynin kontrol karibin ji me re rêkin. Seyda em dixwazin pirs bi rastî îro gelek pirs hene xuyayî. Ji xwe em jî Yanî cê şanaziyê ku em karin riya vê bernameyê re bersiva we bidin. Wacib. Înşallah Şînda dibêje. هل يجوز صيام بدون قرآن قراءة القرآن هل يقبل سؤالي ثاني أنا علي صيام 25 يوم من سنتين لاني كنت ولد جديد خويا دايكة فيني صوم ايمت ما بدي ولا شو تفسير هالشي هذا؟ Ya ewil ser Ya ewil dibêje Quranê dixwîne ne bi rojî ye. An jî dibêje rojî digire û lê Quranê naxwîne. Rojî digire Quranê naxwîne. Taban yanî xwendina Quranê ne ferz e yanî wek li mêjê wek rojiyê welakin musteheb e û sunnet e û yanî ecrêt li cem Xwedê gelek e yanî. Fe min bab el istihbab yanî em bêjin ino însanê misilman Xaseten di heyva Remezanê de gerek Quranê bixwînê. Ya duwa pirsa wê ne? Pirsa din dibêje 25 roj li demekê dayik bû xuyayî şîr dida yan murda bû ka binebê. Dibê 25 roj li min in gelo ez çawa bikim ji bo vê van 25 rojan? Me xelekek dî me da xuyakirin wextê ku ser xwe bitirsê bes wê qeza bikê. Belê. Yanî dixtora got xwe yanî tê daîf bibê, zeîf bibê wê tadel te werê wê bes rojî tenê qeza bikê. Ema wextê ku ser zarokê bitirsê me'el qeda wê kefara bidê 500 roj 500 wereqe di rojê de. Belê. Şînda dîsa jî pirsekê dike dibêje hevjînê min yanî zilamê wê na rojî digire. Û lê Quranê naxwîne ez karim bedêla wî ve Quranê bixwînim îcar nizam bersiv li cem Seydayî. Wellahî însan wextê ku sax bê yanî ew emel ji xwe re bike yanî. Welakin te karê jêr dua bike wextê ku yanî naxwînê ya ema yanî wextê wî nîne ya ema meselen weleyazû billah înkar dike meselen Quranê Înşallah ne wilo ye. Yanî jêr dua bike ku Xwedê Teala wî hîdayet bike û Quranê bixwîne. Belê. Kesek dijî navê heye em lem nikarin diyar bikin dibêje Selam aleykum Seyda îze kant el imraa mezûra ji ber mesela fîzyolojiyetê dibêje kar here ser goristanê yanî mezel ser tirba. Belê ser çûna tirba tahara ne şert e yanî karê herê. Belê. Lê Fatîhê dikare bixwîne. Kare dua bike yanî. Dua bike. Ew heta Quranê werê xwendin meselen Rabbî ixfir lî we lî walîdeyye Rabbî irhamhuma kema rabbeyanî saxîra bi niyetê dua. Belê. Ne bi niyeta qîraetil Quran. Belê. Caiz e. Belê. Seyda em ê îro bi dawî bikin kesên ku pirsên we hebin jî em ê bihêlin di rojên bê jî. Rojane li benda me bin şopînerê me em bihêvîn ku bernameya me cihê razîbûna we be em spasiya Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Camîya Farûq li bajarê Qamişlo dikin. Di duayekê kurt em ê bi dawî bikin bernameya xwe jî em bimînin di xêr û xweşiyê de hetanî sibê digel duayekê li cem Seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme teqebbel minna salavatena ve siyamena ve cemi'a taatina ve cealna ya Rabbena min utaqai şehri Ramazan el mübarek. اللهم إنا عبيدك وأبناء عبيدك وأبناء إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك نسألك اللهم بكل اسم هو لك علمته أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وذهاب أحزاننا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار اجعله اللهم لنا ولوالدينا في القبر مؤنسة وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإماما مبينا يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.